Hûn ê îsal bi çi rengî mazotê belav bikin? Îsal ev ewel sala yekemîn e ku bernamca elektronî dadikeve ser xeta me zîraî û em û em em tebiqênin em tebiqên vê çike hene vê bernamca hene fe tesîlatê ne gelkî xweş bûn heta mazota zîraî berî niha di destê hevalên mehruqata de bûn rastî fe me çilo kir bi mûcbê biryarê derket ev mazotahê zîraî Kete destê kete destê zîraetê de. Fe mubaşereten ta ku tenzîm zîraî çê dibê navî ne navî dadikevê û bitaqayî ne mubaşereten tê tebandin ji bo karê mamosta xwe stîdar bikê. Fe ev didey 15 roj ji heta niha ev 15 roj ji heta niha em mazotê diwedneyên ev cara yekemîn e mubaşer yanî murtahîke gelkî mezin çêbûye ji ber ku weke berê pirsgirêkê berê çênebû û teqrîben dikarê bêje ev 15 roj em diwezehênin Yanî ev ewil sala yekemîn e wilo mamosta Zînayî em pê re pêne berî defa ewil em diwezeyên. Salê çû belkî piçekî texîr çêbû keta serê heyva 12 de niha ne 15 heyva de em belişîne tewzîa û belevkirina mazotê. Yanî sema dûnê kengî belav bikin? Sema çîkî ew jikî bi bizir re ye. Mucerred ê ku bizirê xwe û bizirê xwe ku îstîlaf dikin karin semada xwe jî îstîlaf bikin. Bes gelek cotkar hene bi rastî belkî îmkaniyat bi wan nebin heseb daxwaziya cotkar Carna îhtîmal e îstîlam nekin. Carna îhtîmal e bizir xwe jî îstîlam nekin. Lê sebat xwe jî kê niha tê tewzî'kirin. Sîwan turabî bê û sîwan ya yûrya yan dejnî de cemidî û ya germ.